Bi hatina demsala zivistanê re welatiyên Kobanê dikevin qeyrana tinebûna mazotê. Wan FM li nav gel geriya û nêrînên û daxwazên wan wiha girtin. Navê min Simaîn e, ez ji Kobanî me. Meselê tinebûnê mazotê di Kobanî de bi rastî va ne sala yekê ye, meselen sala çûnî dîsa va halê me bû. Em li ser kozê disekînîn belkî bi saetan, bi di saetan sibê heta êvarê heta ku bîdonekî 25 litre dest me diket. Ez nizam mesele çira wîn dibe yanî di derin digerin dinêrin meselen li der ne bi mifereq difiroşin bîdon li çar danîne li tirk û li koziyan bi Kobanî li Kobanî bi 45 ne li koziyan werga 45 difiroşin. Em dinêrin li derê hane ku Meselen bi ew ê mifereq difiroşin bîdonê xwe û bermîlê xwe li ser şara danê ser ya danîne li wê derê litir 75 difiroşin. Yanî ez nizam çira va tişta çê dibe çira çira li ser li welatiya memnû e çira li ticarê hane ku xûnê welatiya dimijin va tişta yanî ne memnû e ne qedexe ye. Di halî din de jî em dimêrin rê nadine milet meselen kê tiştê karê wanî bibe ye kê bêlin bira bêlin meselen milet fiyûlê ji xwe re wînê tekrîr bikê bifiroşê. Va tişta jî li Kobanî memnû kirine. Em darine meselen li ser rî Til Ebyed li wê derê Til Ebyed bajarê Ereb û gundê Ereban li wê derê fiyûl ji xwe re tikra tekrîr dikin jê derdixîn mazota benzîne çî jê derdixîn difiroşin. Ji wan li wan memnû nakin. Li min bijê werga va ewana gişkê hene. Nizam çira li Kobanê wîn dikin. Yanî gerek ê me Kobanê ne werga be. Va tişta em bi xwe tiştekî şaş dibînin. Ji ber ku yanî bêtarê ku bi serî Kobanê dihatî tiştê ku bi serî Kobanê dihatî ser vî tiştê gişkê de jî werin zivistanê sere qere qerimî û sermê de milet bê mazot bikin va tiştekî ne dijî xwe de ez nêrim bira va tişta yanî carek din jî tekrar nebe û em ne mihtacî ku hîn mazotê ji derve bikirin yanî bira em nekevine wê wertê nekevine wê warî hanî ku em hîn mazotê ji derve bikirin û bi litira her litir 75 ji ber ku her kes nikane vî karî bike. Ez rojînê mişkovanî. Ê zivistan tê ye, mazot tune. Makînegî rê sekîn ne, mazot dixwazine. Ê û zorî sar e, zivistan tê em kê ji tu bikin, em kê bi xwe de biheyrin. Em hêvî dikin mazot were. Dema wela ne tehale ku mazot nê ne tehale ebeden yanî pir pir weda pîs bibe. Illa serma re pir serma. Sayê çû mazot hebû em bi xwe de heyirî bûn. Ji tu hîç sar mazot tune be. Navê min Peyman ez ji bajarê Kobanî me. Qutkirinê qutkirina mazotê yanî gelek zehmet e. Milet gelek zehmetiyan dikişîniye. Gelek zor û zehmetiyan dikişîniye. Di her milî de jî yanî pêşiya me zivistan jî zaten tê ye. Yanî di milî yanî erebe jî gelek erebê milet jî sekîne. Yanî mazot tune ye nikarin bişixulînin. Mayê mazotê kur bînine. Em hêvî ne va weda xweş bibe û dîsa Mazot hebe milet vê zor û zehmetî jî dîs nekişîne. Welatiyan hêviyên xwe anîn ser ziman ku ev pirsgirêka çareser bibe berî ku zivistan dest pê bike. Zozan Hesen, Wan FM, Kobanî.